کۆمارە ترکی چەوە قەدەخە دانیسیا ڕۆژنامەیە ڕۆژانوو. کۆمارە ترکی di sala 1923 de hatiye avakirin. Ji dema hatiye avakirin heta niha astengiyên li ser weşangeriya Kurdî berdewam dikin. Sebebên vê gelekî cihêreng in. Ji ber vê yekê em ê nekevin pey sedemên qedexekirin û astengiyan. Em ê pratîka hikûmetên Komarê de şîfre bikin. Çavkaniya me saziya arşîva Serokkomariyê ya Tirkiyeyê. Ev çavkaniyekê fermî ye û ew dokûman mijwir girtine. Biryara veşartinê ya li ser vê raporê di 15 adara 2021 de hatiye rakirin. Nivîsara me ya ewlî li ser rojnameya Rojanû ye. Her wekî tê zanîn, Rojanû di sala 1943 de Doktor Kamuran Bedirxan li Beyrûdê weşandiye û di nava Kurdên Sûriye û Lublanê de belav kiriye. Ji vê rojnamê heftê û sê hêjmar hatine weşandin. Ev rojname jî xwarrû bi Kurdiya Latînî bû. Digel ku beşekî Fransî jî têde hebû. Ev rojname bi berhemên nivîsarên kovarên hawar û ronahiyê dihate xemlandin. Hêjmara pêşîn di sisî gulana 1943 de derketiye. Hêjmara dawî wekî hêjmara heftê û sisiyan di 27 gulana 1946 de derketiye. Piştî derketina rojnameya Rojanû, Wezareta Karê Derve ya Tirkiye vê rojnameyê dişopîne û dike rapor ji Enqerê re dişîne. Serkonsolosya Komara Tirkiye roja 19 gulana 1944 ji Beyrûdê raporê ji bo Wezareta Karê Derve ji Enqerê re dişîne. Bi kurtasî wiha dibêje. Ew kovar ji aliyê saziya asayîşa giştî ve tê şopandin û lêgerên. Jour Nouveau, roja nû, heştê gulanê 1944 bi sernavê Kurdistan maqaleyekê çap kiriye, behsa meseleya Kurdan dike, rewşa Kurdan ya siyasî û aborî dike, Tirkan wekî zalim û qirker dide nîşandan. Bi vîya way xebata dijminane li hemberî Komarê dike. Ev kovar û rojnameyên bi vî rengî gelekî hindik têne çapkirin û muntezam jî nayêne çapkirin. Bi zorê kaxizê ji bo çapkirinê peyda dikin. Gelek ji xwediyê van rojnameyan kaxizê ji wan kaxizên hindik jî hinekan çap nakin û di qere borsayê de difroşin. Ev rojname li gel hêjmarê wan gelekî hindik têne çapkirin û gelekî hindik xwînerê wan hene jî ji aliyê dewletên kolonyal ve têne destekkirin. Sebebê van weşanên hindikayiyên Kurd û Ermenî dewletên Sovyet, Fransa û İngîlîzin. Bi hebûna van xebatan ev dewlet dixwazin li ser Komarê bandoreke neyînî çêbikin û bikin bin tesîra polîtîkayên xwe. Armanca wan ne ew milletin û tesîrê li wan bikin. Her wiha di vê raporê de behsa xebatên Komara Sovyetan li nava Kurdên Misir, Sûriye û Lublanê jî tê kirin û hinek tespît nivîsîne. Di dawiyê de li binê raporê li hemberî Rojanû çi kirine, çi encam stendine jî hatiye nivîsîn. Konsolosê Beyrûdê dibêje me rêveberiya Lublanê agahdar kiriye û me xwestiye saziya sansûrê vê rojnameyê asteng bike. û dibêje rêveberiya Lublanê bi telefonê li me geriyaye û gotiye bi talîmatekî me teqez ev rojname şiyar kiriye ku nivîsên bi vîya we çap neke. Bi vê rapora Serkonsolosê Beyrûdê ve çend rûpelên roja nû jî hatine şandin. Ango wekî pêvek bi raporê ve girêdane. û tiştekî balkêş jî ev rûpelê rojnameyê hatine kopî kirin. Ji bo bibe çavkanî em ê van fotoyên rojnameya Rojanû biweşînin. Vê jî em werin ser meseleya astengiya weşangeriya Kurdî. Rojanû rojnameyekê bi Kurdî ye û li Beyrûdê di sala 1943 de dest bi çapê dike. û li gorî konsolosê Tirk gelekî hindik hêjmar derdikevin û gelekî hindik tê xwendin û tu tesîra wê li ser civaka Kurdan hîne. Em dikarin vê jî bêjin. Gelo ev rojname hîş giha axawelet yan na. Tu kes vê nizane. Lê çima li hemberî rojnameyekê ew qas bêkêr, ew qas şopandin. Bersiva vê
در راپور دنینه. در راپور دبیجه افکارین و شانش بو پروپاگاندای لدیجی کماره تکرن. لی تو تشتین بربچاو ننویسینه. تنه فکر و رامانا کنسولوز دده خویا کرن. مخابن وکی سیستماتیک همو کووار و روشنامین به همو زراوین کردی هاتنه شوپاندن، راستی لی پرسینا دادی هاتنه و هاتنه آستین کرن. به هر آوایجی کتنا وان یا نوا آخا ولیت هاتی قدخه کرن. سدما کو وشانگریه کردی گله کی پیش نکتیه دوی مروف دوان آستنگین به حدود ده بگره.